Mezlûm ron kir şeva reş. Kurdo nemîn bexte reş, li pey gerîla bi meş. Zagros Qendîl û Ararat, gelo kî serokê welat? Abdullah Ocalan serokê welat, gelo kî serokê welat? Abdullah Ocalan serokê welat. Îro jî li vê derê em şahiyeke li dar dixin. Ji ew kesên me hene astengdar ê ku di mal de mayî. Me jî xwest em çalakiyeke li dar bixînin û kêfxweşiyeke ji bo wan çê bikin. Her wiha gaziyên me şer ê hene ku parçak ji canê xwe dayî ji bo ku hîro em vê şahê li dar xin ji bo ku hîro em li vê derê bijîn wana jî parçak ji canê xwe dayî ye. Lê çiqasa em axaftin li ser wana bikin em nikanin heqê wan bidinêkê ji ber ewna kesên me herî pîroz in ku nehiştin DAIŞ di vê derê de bi ser keve û jinên me astengdar, jinên me YPC ê ku li vê derê heta dawiyê li ber xwe dan û DAIŞ hate şikênandin. Careke din jî wê çalakî me hîn berdewam bine. Vaye, xeml û rewşa bûk û zava ye. Misk û ember bêhna gula ye, Kobaniya min warê şêra ye. Kobaniya min nazenîn e, her du hêlên xwe bikanîn e. Li binaniya mişte nûr e, dayika xwe Eyşe nûr e. Zeriyên Koban bi keras û xeftan, Zeriyên Koban bi keras û xeftan, meşk û destar kultura wan. Dengê baqî jiyan be kebar dengbêjê dilan. Êdî bes e li konê bayaz de çi şorişê hevalên te çûne mal tenê ez mam her ku reşê sebra min lê dirnayê dilê min û çiyê nexweşê. Gotin, Tu xeyalên xwe bi çi mezin dikî? Min got, Ji rastiya Kobanê. Gotin, Tu helbestên xwe ji çi ava dikî? Min got, Ji hestên Kobanê. Gotin, Tu kulîlkên azadiyê ji bo çi kom dikî? Min got, Ji bo zarokên Kobanê. Xwe bila dîze.